Mirovên azadîxwaz ku bi lêgerîna jiyana birûmet dijîn, dikarin berdêlên giranbiha bitin ji bo azadî û serfiraziyê. Yên ku dîroka mirovahiya azad birûmetê dineqişînin, pakrewanên welatin ku ne gotin ne jî pesendayîn têrê dike. Ew pakrewanin ku bi jiyan û têkoşîna xwe dibine ziman û wateya jiyana birûmet. Di nava karwanên azadiyê de jineke bi berxwedana xwe ve reseniya rûmetê xêz kiriye Hevrê Rojîn Kobanê. Hevrê Rojîn Kobanê weke navê xwe ji bajarê berxwedanê Kobanê ye. Di sala 1993 li Kobanê ji dayîk dibe. Di malbateke welatperwer de mezin dibe. حركة كوبني ايش اقول دي على الشرق مولد لسه Bi hestên welatperweriyê dibe hezkiriyeke mezin a welatê xwe û her dem hezkirina welat bi canê xwe di oxira welat de fedakirinê ve bilêv dike. Hevrê rojîn a ku ji bo welatê xwe bi xewna şoreşî ve dijî bi destpêkirina şoreşa Rojava ve kelecaneke mezin dijî û di sala 2013 de
tevlî refên ya pejî dibe. Hevrê rojîn her dem bi ısrara xwe pêşxistin û birdoziya azadiyê de kûrbûyînê ve dijî. Welatê hevrê rojînan ku ji her milî ve rastî êrişên dagirkeran vedihat ji bo azadiyê bi hezaran pakrewanên xwe hembêz kiribû. Hevrê rojîn jî yek ji wan pakrewanan e ku ji bo azadiya welat çeper bi çeper dibe rêwî. Ji Kobanê heya Helebê taxa Şêx Mexsûd a ku bi berxwedanê tê nasîn ve dibe berxwedêreke bi nav û deng. Hêza jin a ku şoreş ava dikir li Şêx Mexsûd di şexsê hevrê rojînan de lûtkeyên azadiyê hembêz dikir. Hevrê rojîn li sala 2016 de di berxwedana çeperên Şêx Mexsûd de tevlî karwanên nemiran dibe. Soza hevreyên hevrê rojîn ew e ku bi rihê rojînan xeleka azadiyê berfireh bikin û welat bi azadiyê bixemilînin.